Temaşevan û şopînerê Radyo Orkêşê FM ev dem û tevahiya demê we bi xêr û xweşî bin. Îro roja duduyan ji heyva Remezanê ye. Hêvîdar im ku heyvekî bi xêr û xweşî li ser we hemûyan derbas bibe. Heyva Remezanê tê naskirin bi heyva xêrê û xweşî û aşîtiyê û heyva lêborînê û heyva hezkirinê. Ji xwe di nava bajarê Amûdê de geleke taybetmendî hene. Amûda Bavê Mihemed tê naskirin bi geleke taybetmendiyê xwe yê xweş. Îro jî em ê bi we re bin bi karekî nû ji bajarê Amûdê ku karê çend dayikan e, komeke dayik ji bajarê Amûdê matbexek vekirina bi navê Matbexa Nikahat Şerqiyê çi xwarinên xweş, xwarinên gelêrî Di nava dayikên ku bajarê Amûdê çê dikin, ew dayik wê xwarinê çê dikin û ev jî wekî pîşeyekê wan dayikan e ku dane pêşiya xwe. Niha metbexa Nekehat Şerqiyê di roja duyemîn de xwarina xwe ya fitorê amade dikin. Li hêviya kamîra Orkêşê FM in ka em berê xwe bidin li gel wan, em li ser hûrgiliyên xwarina wan hazir bin, de ka em herin. Belê ji xwe niha wekî hûn jî dibînin em li ser çêkirina Iroqa hazir bûne. Em ê binerin ya dê cîhan Iroqê xwe çawa çêdike. Ji xwe re her dayikek bi tarîqa xwe çêdike, her dayikek bi awayekî çêdike Iroqa. Em binerin ya dê cîhan çawa çêdike. Ya dê qewet bi ji te re. Sax be, Xwedê qewetê bide we. Wey sax be bî. Em ji zêdetir ji te nas bikin tu Iroqa çawa çêdike? Iroqa ewil em sintikê xwe nerm dikin. Ez xwê dixim nav gijnî ji goşt em dixin nav di. Îsota nom datînin. Û em hevîr dikin heya nerm bi dibi wilo. Û em heşwa xwe jî em çêdikin. Pîvaz e, goşt e, ev jî bîber e, xwê ye û îsota nom datînin û em çêdikin. Ev xwarina ku hûn niha çêdikin, hûn ji bo malê çêdikin yan telebî ye? Na telebî ye. A telebî ji me re hatiye îro em ê çêkin. Roja ku telebî carinan jê telebî pir têne xwestin, hûn çawa tensîq dikin, hûn çawa xwe hazir dikin? Em haziriyayê sibeha zû dikin, carinan bi şev jî çêdikin. Iroq bi, kutilk bi em bi şev çêdikin. Em şev heşwa xwe çêdikin û em tên dadigir jî em cehiz dikin. Berî wextê em tên em ê diqelînin ez û hevala xwe ne a diqelîn a dikelîn em bi hev dûr dikin a. Hûn çend dayik in? Em di do ne ana. Di doyê xwarinê çêdikin û yek a di jî hey ew ser whatsappê ew zebayîn pêr diştaxilin wextê dihedidîn ew ana we. Yanî grûpa we? Grûpa me em sisê dikemilin di vir din tim sisê ne yanî. Grûpa we sê dayik in û yek li ser sosyal medya kar dike. A. Tamam. Nalîn dema te xweş be. Dema te jî xweş be. Nalîn ji xwe ya de cîhan got wekî grûp sê hebin hevalekî din jî li ser înternetê kar dike. Telebiyetê ku hûn ji we re tên hûn çawa istiqbal dikin ser înternetê. Em zêdetir karê we ser sosyal medya nas bikin wekî grûpa Nekat Şerqî. Destpêkê di ana exlebê karê ku dikin ê menzilî ser sosyal medyayê ji ber ku gel xelk gelekî îqbala we ser sosyal medya heye. Destpêka meşrûa min got ez ê sefha Instagram çêkim û ez ê ser Instagram daxim got nû bigê gelek xelkê din û min ez sûreta digirim ez dadixim ez telebiyata îstiqbal dikim yanî wilo ye. Îqbala xelkê ji malpera we re çawa bû? We di demekî de çêkir Îstiqbala xelkê jêr çawa bû? Bi rastî ewela me sefha Instagram çêkir piştî wê birokê yanî telebî hatin. Îqbal gelekî xweş bû. Dam gelekê ji keç ê go ana ew jî kar dikin. Meselen heta ne di karê metbexê de yî bes ew jî gelekî dama sefhê dikin. Ê kesê Amûdê gelekî dama wê dikin. Belê. Wekî din ji derveyê Amûdê telebiyat ji wer tên? Ji Hesekê hat, ji Qamişlo jî hat telebî. Em dişînin ji ware. Belê, ji xwe yanî kesekî ku bixwaze ji derveyê Amûdê telebî bixwaze, hûn çawa digînênî? Em aliya wê nas bikin, kesekî ji derveyê Amûdê çawa ew xwarin dikêje yê û li ser we ye, li ser wan e. Em hebekî kêleka wê em es'arê we nas bikin, muqareneten bi es'arê sûkê re, muqareneten bi mûna ku hûn dikerin. Destpêkê de tewsîl ser wa ye. Me ji destpêka meşrûa me delivery çêkir. Tewasilê dikin enwan didin me em ji war dişînin bes heqê tewsîlê ser wa ye. Es'arê we çawa ne? Ana ser rojê me irûdat çêkirine. Me xwest yanî ino tama nikat şerqiyê bige gişa. Heta ino kî karî bi ino êgo kesê nikarî bi mesela ji me taama bixwaze wilo karî bi xwarina me bixwe nika me bigê wa û es'arê me meqbûl e. Te behsa irûdata çêkir. Hûn çi xwarinê çêdikin pê re irûdatê wê? Me em xwarinê çêdikin xwarinê şerqî ne. Weke mesela menasif hene, eroq hene, kutilk hene, şamborek hene, qebirxayê heye, tawa tene yanî mixtelif in û hesab her yek û teklîfa wê. Yanî her teklîfa xwarinekê li gorî xwarina ku hûn çêdikin û pêdiviyê ku jê re lazim. E, rast. Belê. Te gelekî spas dikim Nalîn, serkeftin be ji bo yê xebatê. Serçava. Sağ ol. Belê, ji xwe niha me berê xwe da li gel endameke din ji grûpa Nekat Şerqiyê. Yadê Nûr niha li gel me ye. Yadê dema te xweş. Ehle û sehle dema we jî xweş be û di tanî roj di cirojiyê di hûn bi me re ne. Ehle û sehle di metbex Nekat Şerqiyê bû. Wey sax be bî qurban. Em dixwazin zêdetir behsa karê we bikin wekî grûpa Nekat Şerqiyê. Hedef û armancê we çi bû? We grûpekî wisa ava kir wekî sê jin sê dayik di bajarê Amûdê de. Karekî wisa ev yekem kar e ku li Amûdê wekî jin hemî pêdiviya xwe bi xwe bi xwe pêk tîne. Em zêdetir ser hedef û armanca we nas bikin. Berê xebera we ye ev ewel meşrû di Amûdê de ino xwarina malê ye ino jê re ino wek ino yek li malê xwarina xwe çêdike. Em civatek me hebû cîranê me hatin cem me rabû gotin çir eya te yê di karekî wilo de kêfa min gelekî ji kar re hat. Ino ewel şî em ê karê xwe bixeyirînin. Karê me berê şiklek bû em ana dixwazin em têkevin karekî nih de. Me xwest ino em Nekhat Şerqiyê em pêş ehlê Amûtê kin ele mistewe yanî çilo çêdibe. Me gelekî kêfa me ji vî karî re hat. Ev ino tişkî wilo ye. A û dibe yanî mewridek jî ji malbatê re rastî. Ji heme malbatê ê tê di kar dikin. Dibe mewridek em feraxa xwe dadigirin. Em li hevdu civat dibin. Wek ku dibêje ino em roja xwe jî pê derbas dikin. Wekî tensîq te got hûn dayik di malê de helbet jî kar bi taybet di heyva Remezanê de yanî hîn hûn ê xwarina malê çêkin xwarinê ku têne xwestin jî hûn ê li vê derê çêkin. Hûn çawa tensîq dikin di navbera karê malê de û karê vir de? Tensîqa me çilo em karin ino wek ku dibêje em di orta her du kara de êvarî gelek cara em karê xwe giştikê xelas dikin. Meselen em hersî li vê derê dicivin. Bîkûn xa yanî hundirê me paqij e çi dimîne? Fitor dimîne ino ino fitar dimîne. Yanî roja ino me got jî ino gelekî telebatê me hebin em xwarina mala xwe jî fitora zarokê xwe jî em ê li vê derê çêkin. Yanî wilo ji me sehltir dibe û xweştir dibe. Vê derê nêzîkî cihê malê we ye hûn? Nêzîk e, di binyaxa mala me de ye. Malê me her siya li dora vê metbexê ne. A, em giş nêzîk in. Ji xwe hedefa me jî ji vî karî ino em dixwazin ino em pêş jinê ehlê Amûdê kin, jinê Amûdê ino em karin îtîmada xwe ser xwe bikin. Ji xwe wek tu dibînî hemû mehelat ino jin tê di kar dikin. Her me jî me ku em karin grûbekê yanî em hemû karî em em xwe dikin jin em di xwarinê çê dikin em xiradê xwe ji sûkê tînin yanî her tiştî û jin xurt xurt e bi zilam bi bê zilam bi xurt e em karin bêjin erê zilam jî û dîfaa û jinê dike bes em di demekê de ne divê jin îtîmada xwe ser xwe bike divê a em dixwazin vî tiştî jî em pêş jina bikin û ehlê Amûdê kişî bikin. Helbet di nava her karekî de, di nava jiyanê de bi giştî yanî tu çi karî bikî di nava malê de bi yanî ji bo ku tu zarokê xwe bide jiyankirin di nava mal tu mala xwe birêve bibe me re rastî zehmetiyan tê me re rastî gelek êş tê wekî zehmetiyên ku bi we re derbas dibe. Welleh gelek zehmetî mer derbas dibin. Ewel şî ino metbex me mewqe ino me xwest ino cê em lê kar bikin nêzîkî mala me bi ke em hersî ha. Ino em jî malbatê me hene, aîlatê me hene, zarokê me hene. Ez yanî a di nav van zarokê hînakê biçûk e. Em di vî tiştî de me zehmetî dî. Heta me ev metbexa dî Em gelkî ser teebîn. Heta me paqij kir û siyanê me jêr çêkir. Yanî ev tiştê esasî me zehmetî tê dît. Carna ji bo tewsîlata jî hinekî em zehmetiyê dibînin. Ino ne timî mal ino dê daxwanêkirin bi zû. Te nas kir? Mişkilak me jî di Amûdê de heye ino Amûdê timî di navê wan hen. Aha di wilo di hebkî zehmetiyê dibîne. Mesela wek ana dibê mala filan kes îja kê di nav ehlê Amûdê de dibên malek dinê te nas kir? Ino wek navekî wan yê herekî heye me re karibêje. A fe hinek hene mesela navê esasî mesela va ez ji vî şifêrî re ez êm filan kes e. Dibê ha mala bîkûn mala filan kesê malekî dinê ye. Aha ev zehmetî ye me ye. Ev jî zehmetî ye. Eywa belê belê rast belê eyna wilo ye a. Belê ya ji xwe we behsa nava axaftinan de jî me bihîst ku we mubaderek jî daye destpêkirin di vê heyva Remezanê de di vê heyva pîroz de. Em zêdetir li ser mubadere we nas bikin. Hedefa we ji vê mubaderê em hemî ji te nas bikin. Belê rast e. Ana mubadera me em em ê çi tê dibikin? Em dixwazin em hinek ewailê ê gelekî mihtac di Amûdê de em wan îstihdaf bikin. Heta ana kê meselen meblexek besît cem me heye em ê 15 aîlata em ê îstihdaf bikin û em ê bi nefsil weqt em ê bela ji wan re biqedimînin. Bes ino ev perana jî meselen ji ehlê me ne ji ê nêzîk in ne ew mebelxê pir mezin in. Yanî heta ana têra 15 malbata heye em ê wan îstihdaf bikin ino em ê xwarinê ji wan re belaş biqedimînin. A eva mubadera ke rastî mubadera dinê jî heye ez nikarim bêjim lê ino hîna kê em Me Hûn ser kar dikin. Em ser kar dikin. Hîna kê ino em ne miteekid in ino wê mebalix ê em karin vê mubaderê pê derbas kin. Wê ev meblexa bikemile wele na. Ji bo mubadera we ya ku we dayî destpêkirin yanî wê meblexa pereyan were belavkirin yan jî xwarin û hûn ê wê meblexê bikin xwarin û belav. Na na em ê wê meblexê bikin xwarin û em ê belav bikin. Em ê yanî ino qendir meselen heta ino wecbatê gi me hed didandine. Meselen va filan kes hevqase pere şandî, meblexek besît şandî em ê pê bidin mewada tenê. Yanî bes me heqê mewada bikirin û jinê me wê yanî ino wê bi taba xwe bixesirin. Ew jî ku eva bereqe xêra me be di vê mubadeleyê. Belê temaşevan û şopînerê hêja û delal wekî ku hûn jî we temaşe kir we hûrgiliyên xwarina mitbex Nekat Şerqiyê we îro temaşe kir. Îro jî xwarina wan iroq û pelê reza bûn tê naskirin bi yelen jî. Kedekî pir mezin heye ku jinan di nava vê mitbexa hanê de jin xwe bi xwe berê xwe didine hev. Xweseriya xwe ava dikin, hevgirtina jinan tê de bi pêş dixînin, wekî jinên bajarê Amûdê vê pîşeya xwe radestî her jinekê dikin ku derfet ji her jinekê re heye kare li kêleka karê malê xwe ew qasa kedeka wê ya mezin jî heye dikare bi wî karê xwe bi wê keda xwe heman pîşeyekê jê derxîne. We gelekî spas dikim ku heta niha we li me temaşe kir. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de û rojiya we careke din pîroz be.